Hemşeriyê min, Xwedê xêr ke ku tu hatiye vê xerîbiyê. De ka bêje min, te çi bi xwe re anî ji welatê ku tu jê hatiyê? Ma çengek ji axa gundê min li te giran bû te bi xwe re nanî, ma ne mîrat? Qene silavek ba, qene gulek ba, qene berhorek ba, qene dilopek ji barana esmanê welatê min ba. Tu çi hemşeriye ku tu destvala hatiye vê derê? Diyar e tu wekî min êşa xerîbiyê nekişandiye birako. Kê ji te re gotiye tama xerîbê şêrîn e? Û kê ji te re gotiye keserek tenê jî di vê xerîbiyê de ne bi kul û ne birîn e? Her şeva ku ez di vê xerîbiyê de kabûsa nebînim, tu bawer bike nîne. Ez di gelek buharê xelkê re derbas bûm birako gelek. Min gul dîtin, min reng dîtin. Lê wek buhara gundê min şêrîntir tu bawer bike nîne. Xêr e tu naaxivî û kê devê te girêdayî û çi derd bi te ketiye ku tu ketiye nava pêlên vê windabûnê. Gelo stêrk ji ezmanê welatê te kêm mabûn? Ava dil Dicle û Feratê li ber çavê te çikiyabû? Deşt û çiyayên çiyayên bilind ber çavê te nema xuya bû. Ku tu bixwaze çîroka poşmaniye bi min re bixwîne, li awaza dengê min ê melûl guhdar bike, tu yê bibîne di her nefesekî min de çend caran navê gundê min derbas bibe û li ser sifriya dûrbûnê di nava kêliyên hesreta de ez dipetisim. Pariya di gewriya min de bi ava xerîbiyê nayê daqurtandin hemşerî. Delwî gundî, kî maye heta ku ez namakê mektûbekê jê re bişînim? Ji bo ji dayika min re bêje ez ê bêm. Bi baskên poşmanî ez ê bifirim bêm. Ez ê bêm û lêbûrîna xwe bixwazim.